Li ser lidarxistina van festîvalan li Şama paytexta Sûriyê li gel me ye Berêz Îdrîs Mûrad, Rêveberê Festîvala Filklorî ji Şam niha li gel me ye. Berêz Îdrîs dema we xweş be, spas û mêvanê me ne. Kom û stranbêjên di festîvalê de beşdar bûn li kîjan yan jî ji kîjan bajarên Sûriyê bûn? Yanî ev mehrejana hanê bi rastî cografiya Sûrî tev de bû. Yanî dikarê bêjê ji Dêrikê heta Der'a. Yanî me bi rastî ev mehrejana hanê deng tê mamoste? Belê. Bêhtiriya xwe belê bêhtiriya xwe stranbêj û hunermend û muzîkjênik ku tê de beşdar dibin. Kurdên, Erebên ji çi neteweyê ne? Hemû kesa bûn mamoste. Ji bêatê Sûrî hemûşkê bûn. Tu dikarî bêjê meselen ji Cezîra Cezîrê mintîqa ji Rojava Suryanî hebûn, Ermen hebûn, Merdelî hebûn. Menatiqê dî yê Sûrî yanî yê Beravê, yê mintîqa Humsê ya Der'a ya Swêda Ev mehrecana hanê yanî em mexesisandiye ji ber mesela ino folklorê Sûrî bi şêvekî am yanî folklorê Sûrî stranê stranê Sûrî divê wek xwe werine pêşkêşkirin. Yanî meqsed jê ino hîfaz werê ser kirin ino turasê Sûrî fetra herbê de ji hemû neteweyan ji hemû pêkhateyan hunera xwe pêşkêş dikin di nava festîvalê de. Hemûşkê bes tu dikarî bêjî her sê roj yanî koma muzîkê her komeke bes stranbêj dixeyirin. Stranbêj bes dixeyirin. Di roja ewil pênc stranbêj bûn ya di doyê ew jî pênc û ya sê jî pênc. Ya sê me mehrecan taliya wê yanî xîtama wê sê stranê kurdî bûn. Alan Murad sê stranê kurdî gotin tê de ew jî girêdayî ne Turasê me yê kurdî ve ew strana kurdî ve dikarê bêjê. Belê. Yanî ku em wextê em bêjin Ayaz Yûsif turasê kurdî ye, stranekî Ayaz Yûsif, stranekî ya Mihemed Elî Şakir û yek jî ya Bilind Brahîm hate gotin tê de. Tu bi xwe ji ku derê berêz Îdrîs? Ez ji Dêrikê me mamoste. Mentiqa Dêrikê Devoka te diyar e. Ji hemûçka we diyar e. Belê. Min dixwest sax bî. Min dixwest ez bêjim yanî te got bes stranbêjekî Kurd di nava vê festîvalê de beşdar bûbû? Erê ji ber ku her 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 bajarek jê stranbêjek tenê hebû. Yanî Kurd yek bûn, Streliyan yek bûn, Ermen yek bûn, strana Sahil yek bû ya Der'a yek bû. Ji ber ku tu zanî yanî çanda Sûrî çandekî gelkî milewan e, gelkî yanî gelkî fire ye. Fe me xwestin û em vê vê çandanê hemûşkê di vê Baş, ewanê ew ê muzîkjen ew ê muzîkjen çawa têkelê muzîka Kurdî bûn ji bo wan xweş bû? Bi erê yanî em piçekî em piçekî zehmet zehmetiyê dibînin di vê meselehanê de bes daîma muhabelkî tu niha di vîdeoyê de dibînê me strana ermenî me me dûdûk pê re niziland me strana kurdî yek tembûrê û yek azifê îqaê kurd me pê re niziland ji ber ku ev bi rihê kurdî piçekî yanî winda nebe di nêv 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 muzîk muzîkjena de ji ber ku Muzîkjenên Sûrî yanî xasan nê Şamê exlebê wan ereb in. Erê me het xwendine, notê xweş dixwînin, muzîk xwendine. Bes ew rihê mixabin ew rihê ew rihê ne bes kurdî ne yê kurdî û ne yê siryanî û ne ermenî cem wa kêm e. Ê rast e yanî niha dema ku wî stranbêjî ev stran gotin bi rastî yanî em bi van stranan mezin bûne ji ber wê jî Helbet ew ê ku guhdar kiribe û li pê re mezin bibe ne wekû kesekî ku nedîtibe û guhdar nekiribe rast e rihê wê gelekî cuda ye. Baş e ew wekî van festîvalan he çi qasî tê lidarxistin Berêz Îdrîs? Mehrecan Oxniyê Sûriyê Turasiyê ye ku navê wek wek broşur de hatiye nivîsandin. Salê car ev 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 nisxa sê bû me çêkir. Ev ev mehrecana sê bû. Gelek mehrecanatê dî hene ev jî vê tiştê ve girêdayî ne. Mesela konsera Elhan li Şemal, awazên ji ji Bakur, Qewsquzeh Sûrî ya Keskesor ya Sûrî, mehrecana Buzukê. Ev mehrecanat hemû her sal carek in. Bes dîsanê em em yanî bên mehrecan û mehrecan de em konsernê dî çêdikin. Aha baş. Ez min dixwest ez vê jî bipirsim Berêz Îdrîs yanî niha daxwaziyê we çi ne ji bo vê yekê ku xelk alîkar bin, muzîkjen alîkar bin bi were stranbêj bi were alîkar bin bi taybetî yên Kurd ku bêhtir jî ev çand yanî Kurd hunermendên Kurd û muzîka Kurdî ji van festîvalan bêpar nebin. Bi rastî tu dikarî bêjî ino tu bêjî kî hema yanî me dawa kir vê derê hat xwe taybetî mehrecana bizqê ya baglemê ya tembûrê ya biziqê tu dikarî bêjî min hunermendê Qamişlo tev anîne ya Efrînê tev me anîne û min gelek tê de kirimandin Mamoste Seîd Osif, Salah Osê gelek gelek şexsiyatê Kurd Elî Aştî, Cemo Seîd, Ekremê Nazê. Serkeftinê me ji bo te birêz Îdrîs ji bo we ji bo grûpa we gelekî spas min dixwest bêtir jî bero berdewam bikim lê dema me gelekî kurd ma gelekî spas ji bo we serkeftin ji we re dixwazim.